Bi navê Yezdanê dilovanê mihrîban silafê Xwedê li we bin, dem û çaxê we xweş û geş bin hemû bîner û guhdarên Êzgeha Bûyer FM. Gelî xwişk û birayê hêja, gelî temaşhevalê me yê bi rometê ku niha û vê meha rojiyê tevayî bi me re bûn. Kesê ku li me guhdar dikirin û kesê ku li me temaşe dikirin. Di bernameya çirûskên rojiyê de bi qasî meha rojiyê em bi hev re bûn. Çend rojên kin mana. Em û vê meha hinêya pîroz em ê xatira ji hevdu bixwazin. Çend roj mana em û vî deriyê xêrê vê dibistana perwerdeya exlaqî, vê dibistana perwerdeya nefsî û ruhî em ê xatira jê bixwazin. Lê gelo me jê sûd girt yan na? Lê gelo ev dibistanê bi jiyana me re wê berdewam bê, ew perwerdeya me tê de em fêr bûyî wê berdewam bê yan na? Yan dibistanek bû, çend roj bûn, mehek bûn, deriyê xwe vekiribû û em jî tê de beşdar bûn, meh qediya, me jî deriyê dibistanê girt û her yekî ji me jî çû mala xwe weke tiştek nebûyî û tiştek neqewimî. Gelo ê bi vî rengî bê? Yan jî em ê me rojnê xweş, rojnê gelkî bi wate, rojnê gelkî bi bandor di jiyana me de me tê de derbas kirin. Em jî wa roja ji bîr nakin û em ê wa roja berdewam bikin di jiyana xwe de û em ê bêriya wa roja bikin. Em ê bêjin wê kengî werê. Ji bo xatirê çê? Ji bo xatirê hîn em di vî aliyê başî û qencî û exlaq û ruhî de em xwe hê têr têrtir bikin û zengîntir bikin. Weke yekî ku derbasî cîkî pir xweş bûbê, buxçekî gulîstanekî pir xweş bûbê û hîn çavî wî ji dîtina wa dîmenê xweşik û bedew hê têr nebûyî û jê re bêjin deka keremka dem qediya em ê deriya bigirin. Em ê bûyî rengî bin yan jî em ê bêjin weke hinek dibêjin wa em jê xilas in û elhemdulillah wa qediya. Rast e qediya, gelek nema, çend rojê kin man, ew çend rojê kin jî derfetekî pir zengîn in, derfetekî pir dewlemend in ku em eger me kêmasî kiribê, eger me şaştiyek kiribê, eger me heq bi cî neanîbê, em karibin di va her du rojê mayî de jî hîn derfet heye, em wê derfetê qizinc bikin, em ji destê xwe bernedin. Bi rastî meha Remezanê ne mehek normal e. Meha Remezanê mehekî pir taybet e di jiyana her însanê bawermend de. Em wek misilman rojiya me heye. Rojiya me jî ev me heye. Ev heyve ye. Baweriyê dîtir olên dî jî rojiyê wa hene. Belkî ne di heman roja me de ye. Lê belê ez di baweriyê de me çiqasî em giringiyê em jî didin rojiya xwe, ew jî ne kîmî me giringiyê didin rojiya xwe. Meqseda ku rojî li ser me hatî ferzkirin, bêguman ji heman meqsedê re rojî ser wa jî hatiye ferzkirin. Çimanê Xwedê Teala di hedîsê qudsî de dibêje, dibêje kar û emelê însan hemû jê re ye. Bilî rojiyê. Rojî ji min re ye. Xwedê dibêje, dibê rojî ji min re ye û ez cezayê wê didim. Ez ê mukafea wê na bidim. Heqê xwe kesê rojîgir ji Xwedê dixwaze, bi taybet. Demek pir taybet e rojî. Tu çi bike, tu mêj bike, tu zekatê bide, tu hecê bike, tu xêra bike, tu sedeqa bide, tu çi bike bike. Hemû ji te re ne. Rojî ji Xwedê re ye. Ji ber rojî îxlasekî ecîb tê de heye. Ti kes nizanê tu bi rojî dikarê rojiya xwe ji ber hemû kesî tu veşêrê. Tu nikarê ji Xwedê veşêrê. Mumkin e tu tu fitar bê, tu ji ber hemû kesî veşêrê tu bêjê ez bi rojî me. Lê ji cem Xwedê pêşiya Xwedê tu nikarê veşêrê. Xwedê te dibînê. Tu karê rojiyeka bi çi rengî bi çi awayî tu derbas bikê. Lê Xwedê zanê gelo me rojiyeka rast û dirist me derbas kir yan me rast û dirist me derbas nekir. Tiştekî sirrî ye di navbera ebd û Xwedê de ye. Taybet e elaqetek têkiliyekî taybet e di navbera însan û Rebbê wî de ye. Ruhaniyetekî ecîb tê de heye. Kes pê nahisê ji xeyrî rojîgira pêvetir. Însanê bi îxlas ji bo xatirê Xwedê vê rojiyê digirin. Însanê ku dixwazin bi rastî û diristî ji xwe re sûd ji vê rojiyê bigirin. Tiştekî nebaş, adetekî nebaş di jiyana wa de hebe, di vê rojiyê de hewldanê xwe yê pir giran dan ji bo xatirê xwe ji wê adeta nebaş xwe xilas bikin. Dilê wî di tişteka baş de hebû. Hewldanê pir mezin kirin. Ji bo xatirê di vê rojiyê de wê tişta baş xwe re bike adet ji bo berdewamiyê piştî rojiyê bike. Însanên hene di rojiyê tenê de dilwadinerê li mêj dikin, dilwadinerê ji xwe rojî jî digirin û sedeqata didin û hinek îbadetê taybet dikin û hinek xêrê taybet dikin bes di rojiyê tenê de. Rojê qediya, cilka xwe ya mêjî jî tewênin, dideyne wî alî û sindoqa xwe ya xêr û sedeqata jî digirin dideyne wî alî. Ew exlaqê fêr jî bûyî, ew tiştê başê ku fêr bûyî û ew nebaşî û şaştiyê ku xwe jê didane alîkî jî dîsanê her yekî divegerê se'ra xwe ya berê. Wekî rojî negirtî, wekî di vê dibistan û vê perwerdê re derbas nebûyî û ji xwe re sûd jê negirtî. Careke dîtir vedigerê wekî berî Remezanê. Ta kengî? Ta Remezaneke dîtir werê. Eger ku Xwedê Teala bike nesîb û ku Xwedê emir dirêj bide bide bigihêne wê derê. Qebûlkirina rojiyê jî me got ew taybet di destê Xwedê de ye ji ber tiştekî di navbera ebd û Xwedê de ye. Lê bi giştî îbadat û qencî û paqijî û tiştê ku em dikin ji bo wecihê Xwedê, Xwedê Teala ji kê qebûl dike? Innema yeteqebbelu'llahu minel mutteqîn. Xwedê ji însanê rast û dirist qebûl dike. Xwedê ji însanê ka çilo dibêje leellekum tetteqûn di rojiyê de. Xwedê dibêje innema yeteqebbelullâhu minel mutteqîn. Qebûlkirin ji însanê rast û dirist a, ne ji însanê xwehr û mehrû a. Însanê ku ji dilekî pak û paqij vê ev îbadete kir û ev qencî kir û bi nêhteke safî Xwedê Teala ji wî qebûl bike. Wekî ka çilo her du zarokê bavê me Adem, Qabîl û Habîl wextê ser wana dibêjin, dibê her yekî qurbanek ji bo wecihê Xwedê qedi pêşkêş kir. Dibêje Xwedê ji yekî qebûl kir û ji yê dîtir qebûl nekir. Çima Xwedê jê qebûl kir û ji yê dê qebûl nekir? Xwedê Teala te'lîla wê nadaya, got Innema yeteqebbelullâhu minel mutteqîn. Ji ber ew qenc bû yek ji wana, rast bû, dirist bû, nêhta wî na safî bû, dilî wî pak bû, taybet ji bo Xwedê ew kara û ew qurbanî da, ne ji bo rometiya dinyayê, ne ji bo peyabûnekî, Ne ji bo xel bêje wela ev kesê hinê baş e ne baş e, ne ji bo çavê xelkê xel lê binere bê wela bi rojî digirê û mêş dike û sedeqata dide û vê dike û vê dike û vê dike, ne ji bo xatirê wilo bû, taybet ji bo xatirê Xwedê bû, ji bo xatirê bawerîkî di navbera xwe û nefsa xwe de jî çêbike, însanekî ji xwe bawer bê, ji bo xatirê wê na, Xwedê Teala gotiye da, Innema yeteqebbelullâhu Minel mutteqîn. Silafê Xwedê li we teva bin. Xwedê Teala rojiya we teva qebûl bike kesê ku niha li me guhdar dike û kesê ku li me temaşe dike. Îdî gelî xwîşk û bira me got em kin maya em rojiyê em xatira jê bixwazin. Pir kin maya. Derfetek bû Xwedê da ma. Ji ber çi min xwest ez di vê xelekê de taybet ez hinekî balê bikişênim ser vê mijarê. Ez taybet hinekî meseleta exlaqê rojiyê, exlaqê rojîgira, Kar û emelê ku însan dike, qenciya ku însan xwe tê de fêr dike, neqenciyê ku însan tê de xwe dûr dike. Min xwest ez balê bikişênim ser ji bo em sûdekî pir mezin em ji rojiyê bigirin. Eger em vegerin wekî berî Remezanê, eger em vegerin wekî berî rojiyê, Elhamdülillah. Biburin. Me tu sûd ji rojiyê negirt. Qet me sûd jê negirt. Û hinek hebûn jî di vê rojiyê de mixabin ne hurmet jê re girtin, ne qedr û qîmetek jê re girtin, Ne gotin em di vê meha pîroz de ne, wekî ku Xwedê Teala dibêje, Wemen yu'azzim şe'airallahi feinneha min teqwel qulûb. Yanî însanê qedr û qîmetê emrê Xwedê bigire, demek ew însanekî dilî pak û paqij e û hezkirina Xwedê di dilî wî de heye. Qedr û qîmetekî Xwedê di dilî wî de heye. Gelek însan di vê rojiyê de me dîtin qedr û qîmet û hurmet ji rojiyê re negirtin, qet wekî rojî nehatî bi ser wan re derbas nebûyî. Û dibê cejn jî te dî gotin roja cejnê de wela em bûne weke hev. Wellahî em ne weke hev. Em ji ku derê bûne weke hev? Xwedê zanê em ne weke hev in. Însanekî ku hurmetê ji rojiyê re negirê, însanekî ku haşa tiştê nebaş di rojiyê de jî bike, însanekî ku dûrî exlaqa jî bê, însanekî ku kuştin û talankirin û wêrankirinê dike, însanekî ku di mala berdaya însanekî ji mala wî na. Û bi kotekî bi zorê ji malê derxistiya, xwediyê malê koçber bûa, di bin kona de ya, yan berderî dinyayê bûa, li ber deriya ya, ew jî di mala wî de rûniştiya. Kengî dibine weke hevdu? Însanekî ku di rojiyê de qîmet girtî, Hewldanê xwedayî şaştiyê xwe rast bike. Hewldanê xwedayî xêrna ji xwe re di vê rojiyê de qizinc bike. Hewldanê xwedayî xwe dûrî gunehkariyê bike. Kengî ew însan û ew însanê ku di rojiyê û ne di rojiyê de jî jiyana wî tev şaştî û gunehkarî û dûrî rêya exlaq û başî û însanetiyê. Tu cara nabine weke hev. Di pîvana Xwedê de jî ne weke hev in. Ne bes di pîvana ebda de ne weke hev in. Bi rastî ez dixwazim balê bikişênim tişteke dîtir jî. Beşekî dîtir jî heye ji rojîgira di vê rojiyê re derbas bûn. Niha min got, Însanekî koçber bûa, bi zorê berderî dinyayê bûa û misilman e, em bijîn taybet misilman û ne misilman jî wek hev in. Her du jî însanekî însan sûc di heqê wa de dike. Gunehkar e wextê ku lol wa bike. Kî bê bila ew bê. Zulm li ser kî bê zulm a. Needaletî ser kî bê needaletî ya. Te'darî ser kî bê te'de ya. Misilman û ne misilman. Lê em pîvana misilmanan ha em bipîvin em misilmana bidin ber hev ev kesê yê ku em dibêjin em baweriya me bi Xwedê heye û bi Pêxember Muhammed heye aleyhi selatu weselam, Qur'ana pîroz heye û bi vê meha hinêya pîroz heye. Hatiye birayê xwe yê misilman ji mala wî derxistiya. Ew jî çûye di mala wî de rûniştiya û rojî jî digirê. Di mala wî de li mêj jî dikir û di mala wî de terawîh jî dikirin û di mala wî de û ji fîkiyê bexçê mala wîna difitirî û paşîv jî dixwar. Gelo ev însanê hinê Di vê rojiyê de wê weke vî însanê hinê ku koçber bûbê bi zorê û rojî digirt tevl û koçberiya xwe ve wê weke hev bin cem Xwedê. Wellahî zehmet weke hev bin cem Xwedê. Xwedê çilo ji wî qebûl bike? Malekî ne di mala ne mala te ye tu tê de rûniştî. Heqê însanekî ye. Ji malekî heram tu fitara xwe vedikê û tu paşîva xwe dixwê. Pirsek heye li vê derê ez ê niha bersivê bidim. Û tê ser erdî wî û te ku zulmeke mezin lê kiriya. Gelo di vê meha rojiya derbas bûyî de Xwedê Teala yê wê çilo ji te qebûl bike? Ji heramî tu dixwê û tu di heramiyê de rûniştî û te zulmeke pir mezin kiriya. Xwedê çilo ji te qebûl bike vê rojiya hinê? Pir zehmet e. Ew îzdîwaciyet di pîvanê de, di fikirandinê de bes yek bêje wela ez misilman im û ez rojî digirim, ez mêj dikim, ez hecê çûme hecê û zikatê xwe didim û ez wê dikim pir zehmet e. Pirs jî dibêje dibê birayê min dibêje min rojî negira ez ê kefarate bidim. Ez ê kefarate bidim. Gelo hesab jê tê xwestin ser vê axaftinê hinê yan na? Na wallahu alem ti hesab jê nayê xwestin. Em nikarin bêjin wela îdî gunehkar e ser vê îştexaliya hinê. Ji ber eslen gelek. Nerînê ulema a meseleta rojiyê û kefarat û ê rojî bigirê û rojî negirê û rojî ser kî ferz e û ser kî ne ferz e û di tefsîra ayeta Quranê de we'alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn ayet serîh e di vî aliyê hinê de. Yanî gelek zanyar hene dibêjin we'alellezîne yutîqûnehu kesê ku karin rojî bigirin û nagirin fidya xwe bidin. Fidyetu ta'amu miskîn. Tu karê tu bigirê tu nagirê. Erê tu rojî jî nagirê fidya xwe bide. Û ya baş weke ku Xwedê dibêjê we en tasûmû xeyrûn lekum. Ku hûn rojî bigirin baştir e û xêrtir e ji me re. Ya baş em wê bikin. Îdî em Em di xatirxwestina Remezanê de û di rojiyê de em çi dibêjin? Em dibêjin meheke pîroz bû, dibistanek û û bexçekî pir xweş bû û xweşik bû, dewlemend bû. Em dibêjin Eger em ji vê dibistanê derkevin û exlaqê vê dibistanê bi me re ne berdewam bin, pir zehmet e. Manayê me ti feyde me jê nekir. Exlaqê vê dibistanê nebê exlaqê me yê her saet û her kêlî û her roj pir zehmet e. Manayê me ti feyde jê negirt. Feyda me mueqet bû, biçûçik bû. Feyda mezin Sûdmendiya mezin berdewamiya wê ya. Wekî ka çilo Pêxember aleyhi selatu weselam dibêjê, Xeyrul ehebbul e'mali ilallah edwemuha we in qel. Kar û emelê herî şêrîn li cem Xwedê yê ku dom dike û bila biçûcik jî bê, bila hindik jî bê. Ca gelî xwişk û bira bi hêvî me exlaqê rojîgira bi me re bimînin heya dawî. Û qenciyê ku me xwe fêrî wa kirî û exlaqê me xwe fêrî wa kirî di rojiyê de bi me re bimînin heya dawî û nebaşî û şaştî û gunehkariyê me xwe dûrî wê kirî em her tim em bimînin dûrî wana û Xwedê sebrekî bidê me em dûrî wa bikevin û her tim em dûrî wana bin û Xwedê vê rojiya pîroz ji me qebûl bike û em dua bikin ji Rebbê xwe. Vê rojiyê û çi karê ku me tê de kirî, emelê başê me kirî ji bo wecihê Xwedê bê Xwedê Teala ji me qebûl bike û di va rojê werê pîroz de wekî axaftina me ya kurdî ku em dibêjin wilo delavê eydê ye, nîzîk in rojê cejnê ne, em tê de arîkar bin, dilê feqîra şa bikin, dilê zarokê wa şa bikin, qasî em karin em wa bi cil û berg bikin, Em xwarinekî xweş bêxin di malê wa de, destê xêrê ji wa re dirêj bikin. Em nehêlin dilxemgîn bin di va rojê pîroz de. Em nehêlin melûl bin zarokê wana di nav hevalê xwe de. Em bihêlin deriyê malê wa vekirî bin. Em bihêlin ew jî serfiraz û serbilind bin di malê xwe de. Ta xelekeke dîtir, mijareke nû. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, Xwedê ji we qebûl bike bi xatirê we. Ditirsim ez ji wî halî, ji xêra.